Piştî berxwedaniya Şêmexsûd ê 60 sala ku hatiye jiyankirin, belkîn cara yekemîn bi akademiya bi navê Şehîd Sadiq, Dewra Şehîd Serbest cara yekemîn wê were vekirin. Ji bona vê yekê jî em di vê hêviyê û di vê baweriyê de ne ku hevalê di vê akademiyê de hêzekî û quwetekî mezin ji felsefa Rêber Apo bigirin û berxwedaniya ku hatiye girtin bigirin. Li ser vê asasê em ji bo hemû hevalan serkeftin dixwazin. Yanî îro em li Helebê yanî li hundirê ku piştî ev şerê giran ser me hat meşandin ew rêxistinê û xwînê şehîdê wek dibên hişt ku em fersendê di me çêbibe ku em bikaribin akademiya pêş bixînin yanî xwe milî perwerdekirina û naskirina xwe yanî wî milî em bikaribin wî milî de pêş bixînin. Anha weke Akademiya Şehîd Sadiq, dewreya Şehîd Serbest yanî ew ku ji bo meseleyekî naskirinê bêhtir ew milî fermandarî de yanî bêhtir ku yanî naskirina rêxistinê ye. Ser wî esasî yanî ew heval yanî dest bi perwerdeyê xwe kirin. Em jî serkeftinê ji wî hevalên re dixwazin.